Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ma eqelletil ğebra'u ve la azalletil xedra'u min reculin esdeqa min Eba Zer. Dibê ser wê erdê de di binê vî asîmanî de zilamekî ji Ebû Zerê Xefarî deha rasttir însan tune ne. Pêxemberê me aleyhisselam dibê di nav sehabiyê min de en êgo rast e Ebû Zerê Xefarî ye. Pêxemberê me aleyhisselam wextê çû sefera Tebûkê di Îslamê de di sefera de en sefera zor sefera Tebûkê bû. Çunku di havînî de bû û Musulman wî çaxî xurmê wa baxçê wa şîn bûbûn. Pêxemberê me aleyhisselam normalde wextê çû sawaşa, diçû sefera ji kesekî re nedigot, riya xwe bellî nedikir. Wextê ku derdikete rê pişte riya xwe bellî dikir. Ema di sefera Tebûkê de Pêxemberê me got ber her kes heywana xwe hazir bike, şûrê xwe hazir bike, sefera me dûvdirêj e, em ê ji Medînê çine Şamê. Ji ber wilo hazirî jê re lazim e, qût lazim e, xwarin lazim e. Ê ku îmkana wî nebe nikarê werê. Wê ji ew munafiqê Medînê hemika mazeret bîldirmîş kir, nexwest guherin, gola ev sefer dirêj e, ev qa xurmê me di bexça de ne, wana xwe li paş hişt. Pêxemberê me aleyhisselam ordiya xwe hazir kir, wê ji Ebû Zerê Xefarî jî qatilmîşî ordiyê bû, feqet deveha wî nexweş ket. Li ber deveha xwe ma û kerwan dewam kir, rojekê du roje kir û nekir deveha wî rehet nebû, dibê raşte kîskê xwe xwarinê û raşte ava xwe û deveha xwe jî li wê de hişt û berê xwe da seferê gozê gihime Musulmana. Ê Musulman jî dûr ketibûn, di qonaxekê de Pêxemberê me aleyhisselam eskerê xwe sekinandibû, sehabiya got ya Resulallah gowa reşatî ke xuya dike. Pêxemberê me aleyhisselam got înşallah Ebû Zer e. Wextê got hat meyzan got va Ebû Zer e. Pêxemberê me aleyhisselam li halî meyzan got va hemid nava tozê de maye, dikê got ji tîna bimrê hewqasî eziyet kişandiye. Pêxemberê me aleyhisselam got ya Eba Zer got tu bi tenê dimeşê û tê heyata xwe bi tenê meşênê û tê bi tenê kevê tirbê û tê bi tenê rabê heşrê. Yani tu zilamekî bi tenê yî, tu zilamekî rast î, tu zilamekî ehlê Xwedê yî. Vêje îro em ê behsa vî sehabî ji we re kin. Ebû Zerê Xefarî ji qebîla Xîfar e. Qebîla Xîfar neqebêna Mekkeh û Şamê de ye. Miletê Mekkehê wextê çûn tîcareta xwe dikirin di wir re derbas dibûn. Vêje ev Xîfar qebîlesî qebîleke dijwar bû. Wextê ku însan dû re derbas dibûn xera ji wa distandin. Wextê hineka îtîraz kiribana dû re basqin li kerwanê wa dikirin, malê wa tev yaxme dikirin. Vêje her kes ji wa tirsiya, kesekî newêrabû yanî bela wa berdê xwe. Vêje dibê wextê Pêxemberê me aleyhisselam li Mekkehê pêxembertiya xwe îlan kir, Ebû Zerê Xefarî gote birayê xwe Enîs, got birayê min got ka here Mekkehê her wî pêxemberî bibîne, ka zilamekî çawa ye, gerçekten pêxember e ne pêxember e, here xeberê ji min re jê bêne. Vêje dibê birayê wî Enîs hate ba pêxemberê me çend roja li balê ma, vegeriya got me zilamekî çawa bû, gola zilamekî zehf qenc bû, tiştê xweş digotin, behsa ehlaq dikir, behsa însaniyetê dikir. Got pekî însana di heqê wî de çi digot? Gola digotin got sihîrbaz e, haşa digot mecnûn e, dîn e, îftîra lê dikirin, yanî tiştê neqenc di heqê wî de digotin. Eba Zerê Xefarî gola te derdê min derman nekir, te dilê min derman nekir, gerek ez herim bibînim. Bije dibê birayê wî jê re got, got mêzêne miletê Mekkehê hijê nake. Got herê açiq açiqlê bigerê, heye zererekê bidine te. Heya te bere ji te hebê. Bije dibe Ebû Zerê Xefarî hate Mekkeyê li pêxemberê me geriya wî nedît. Bije dibe êvarî li hewşa Ke'bê ji xwe re xwe dirêj kir li wê dê raza. Dibe Hezretî Elî di ber Ke'bê re derbas bû, meyîzan ku yekî xerîb li wê dê xwe dirêj kiriye, got bira kerem ke me heydê merine mala me. Dibe çûne mala wî, wê dê xwarina xwe xwarin û vexwarin razan, roja dî Ebû Zerê Xefarî careke dî li pêxemberê me geriya, dîse wî nedît. Dîse li hewşa Ke'bê xwe dirêj kir, dibe Hezretî Elî dîse dû re derbas bû, got ma te carekê riya xwe nas nekir, me dêriyê xwe li te vekir, me te xiste mêvanê xwe, wextê got tu dîse li Mekkeyê mayî, gereke te hatibane qûnaxa xwe. Rabe heydê merine mala me, dibê roja duwa jî çû mala wî, dîsa tiştek jev re negotin. Roja siya dibê dîsa çû mala Hezretî Elî. Hezretî Elî got wele bira derdekî te heye. Bêje bê çi derdê te ye ji min re bêje da ez derman kim. Ê got na ez ê ji te re bêjim yanî ez tirsim, ez naxwazim ku fitnekek derê. Got na na fitne dernayê bêje dibê derdê te çi ye em ê derman kin. Gola hal û mesele ev e, ku pêxemberekî nû derketiye, ez dixwazim ku ez pê re gorişmîş bibim, ez bielmim ka însanekî çawa ye. Ji Hezretî Elî tebessum kir, golet hatiye te'm ciyê xwe. Ku ez ê sibey te bim pê re goriştermîş kim û ku zanibe ku wellahî ew pêxemberê heq a Xwedê wî şiyandiye, were ez ê sibey te bime balê. Dibê roja dî Hezretî Elî wî biriye ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, dibê Eba Zerê Xefarî welew hê musulman jî nebûbû, wextê kete huzûra Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem de got Esselamu aleyke ya Resûlallah, got selama Xwedê li ser te bê ya Resûlê Xwedê. Pêxemberê me aleyhîsselam jî got we aleyke selamullahî we rehmetuhu we berekatuhu. Got Silava Xwedê û rehm û bereketa Xwedê jî li ser te bê. Dibê di Îslamê de ê go îlk selama go vêga em musulman dara xwe de din em bê selamu aleykum dibê îlk ê go gotiye Ebû Zerê Xefarî ya. Di Îslamê de îlkê ku selam daye Ebû Zerê Xefarî ye, dibe dûv re ev selam neqebêna misilmana de bela bû, ew jî bû şîareke Îslamê. Yanî îlkê ku selam daye Ebû Zerê Xefarî ye, li ba pêxemberê me rûniştiye, pêxemberê me dînê Îslamê jê re gotiye, bije dibe Ebû Zerê Xefarî îqna bûye û misilman bûye. Piştî ku misilman bûye qederekî li ba pêxemberê me maye, hinek elimiyê Quranê, hinek elimiyê dînê xwe gotiye ya Resûlallah musaeda te hebe, ez ê çim, ez ê çime ba Ke'bê û ez ê îslama xwe şikere kim. Pêxemberê me aleyhisselam got wela tu biyan bike neçe, got got herê wê zererê dine te, Tê zererê ji wa bînê, got ya Resûlallah, got ji bo dînê Îslamê bere ez zererê bibînim. Vije dibê çûye Kabê û gotiye wa însanê ehlê Mekkehê gotiye wa muşrika gotiye ka li min meyzênin teva berê xwe dayê de dibê gotiye eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Dibê Ebazerê Xefarî li wê de kelîma şehadetê aniye. Gotiye ji Xwedê pêştir tî îlah nînin û Muhammed jî Resûlê Xwedê ye. Dibê wextê ew xeber ji devî derketiye ew muşrikê Mekkeyê saldirmîş kirinê de. Û saldirmîş kirinê û danînê bi tekma û kulma Divê Hezretî Ebbas wî çaxî hê musulman nebûbû apê pêxemberê me, wextê çav lê kir wî nas kir. Dibê ceh de xwe avête serê got kuro, hûn çima li vî zilamî dixin, ev ji qebîla Xîfar e, wextê hûn wî bikujin zererekê bidinê de wê qebîla wî me perîşan ke, em nikarin kerwanê xwe bibine Şamê, ma eqlê we nayê serê we. Wextê ku wilo got dibêje dûr ketin ama dibê laşê wî heme bû xwîn. Ji dibê hate ba pêxemberê me aleyhisselam pêxemberê me wextê di wî halî de dît goya Eba Zer mişte re nego neçe wilo neke goya Resûlallah tu musaedeyê bide ez ê sibê jî çim. Bere ji bo Xwedê li min bixin ez ê dînê Îslamê ji wa re îzhar kim. Bije Pêxemberê me aleyhîsselam meyzan ku Ebazerê Xefarî zehf ciddî ye, jê re ku here qebîla xwe li vê dê nesekine, here wextê ku min musulmantiya xwe zahir kir quwet kete destê min, hênû were ba min. Pêxemberê me ku heye belakek were serê wî, wî şiyande qebîla wî, dibe Ebûzerê Xefarî jî hate wê derê, hate qebîla xwe, birayê wî misilman bû, diya wî misilman bû, bavê wî, jina wî, aîla wî, hevalê wî, heta dibe daîma basqin li qefîlê kafira muşrika dikir, wextê ku xenîmetek ji wa standibana, ê ku misilman bûn wa bela dikir, sayiya wa zêde bû, artix cemaetek çêdibûn tev de li mêj jî dikirin. Wê dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hate Medînê, hicretî Medînê kir, herba Bedrê, herba Uhudê, herba Xendekê, piştî wê Ebûzerê Xefarî di wê arayê de qebîla xwe tev anî, hemi musulman bûn, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî ji qebîla wî re dua kir, got Xîfarûn xeferallahu leha, got Xîfar, Xwedê Eze we Celle we efû mexfîret bike. Pêxemberê me ji qebîla wî re dua kir, dibê vegeriyan dûv re Ebazerê Xefarî got ez bê pêxember îdare nakim, hate Medînê û giha pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem, dibê pêxemberê me aleyhisselam hingî hij Ebûzerê Xefarî dikir, dibê wextê ku Dihate ba Pêxemberê me aleyhîsselam, Pêxemberê me daîma pê re musafehet kir. Toqalaşmîş dibû û daîma di rûyî beşişî. Kêfa wî dihat ku Ebazerê Xefarî hate balê, divê Pêxemberê me normalde ji her kesî re wilo nedikir. Mesela vêga însanekî ku sureklî Ti hevdî bibînê ne hewce tu merhebayê bidê hevdî, ema divê Pêxemberê me çiqa Ebû Ebûzerê Xefarî pê re qarşilaşmîş dibû, divê Pêxemberê me pê re merhebalaşmîş bû, destê xwe dayê de û rûyê wî dibeşişî, kêfa wî dihat, çimku Ebûzerê Xefarî li ba Pêxemberê me zehf qîmetlî bû. Serî de jî min got, Pêxemberê me eleyhîsselam Dibe ser wê dinyayê di vî zemanê min de yekî ji Ebazerê Xefarî deha rasttir însan tune ne. Hewqasî însanekî rastî dirûst bû û Ebazerê Xefarî yanî welew beriya Îslamê eşqiyatî dikir, kerwan soymîş dikirin, piştî ku misilman bû, bû zahid. Yanî destê xwe ji dinyayê çekmîş kir, hew qîmet da dinyayê. Hew qasî sehabîkî zahid bû. Vêca piştî wefata Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem zemanê Hezretî Ebûbekir Hezretî Umer de çû Şamê, di zemanê Hezretî Usman de di ara wî waliyê Şamê de Hezretî Muawiye de hinek siqintî derket, dibê Hezretî Usman wî dawetî Medînê kir, Li Medînê jî bêhna wî derneket, dibê Hezretî Usman wî şiyande gundekî navê Rebeze bû, vêca dibê li wî gundî yanî heyateke wilo sade ya şemîştibû. Heta dibê rojekê mêvanek hatiye mala wî, meyzandiye got tiştek di mala wî de tune ya. Gotiye, Çime tûloyî, çime tiştek di mala te de tune ye? Gotiye, Wela maleke me yî dî heye, em her tiştê xwe dişênine wê derê. Mala me yî heqîqî ew dere ye. Dibê zilam fêm kiriye, yanî gotiye dinya ji me re ne lazim e, axiret ji me re önemlî ye. Gotiye, Ema li vê dê jî gereke tiştekî got îdara xwe pê bike, geçima xwe bike, hinek firaq lazim in. Gotiye heyra xwediyê xanî qebûl nake. Em mal bixinê jî ji me re namênê, naxwe ne hewce em mal bixinê de. Je dibê ew zilam gotiye wela kesek ji te pêştir ê ku degîş nebûn neman, tu tenê ser sêra xwe yî berê mayî. Je dibê Ebazerê Xefarî wextê ketiye ber wefatê de pîreka wî ser giriyaya, gotiye mezê em li vî gundî bi tenê ne. û kes dora me nîne û yanî em tenê li vî gundî ne vêga tê mirê ez pîrek im ez nikarim mezelê te bikolim ez nikarim te bişom ez te nikarim te kefen kim kefen nîne û ser te li mêj kim ka kê va wezîfa kê yanî te manîne vî gundî bi vê rezîltiyê vê şepirzetiyê. Ebazerê Xefarî got hermet got hîç meraqa neke. Gomeyzêne go go ez mirim, raja. Kelaşê min deyne ser cilikê û min derxe ser nîvê rê, hinekî bisekine wê hinek te ve ên. Ya got wê çawa wilo çêbê? Got meraqa neke, got rojeke civata pêxember de bûm, pêxemberê me aleyhîsselam got di vê civatê de yek ji sehabiyê min wê li gundekî tenê mirê, kesekî got wî kefen bike wî bişoyê serê li mêşkê çênabê, got wê qefîlekek ji hecê vegerê wê wa goreva kin û wê derbas bin. Dibê min ew ê di wê civatê de Mihemmi navê wa elba xwe yas kirin. Mihemmi nas kirin, got min got eceba ev tişt wê bê nesîbê kê? Ev jî mucîzeke pêxember e. Dibê ê di wê civatê de ê go li herbê rehm şehîd ket, ê go li mala xwe, ê go li cîkî dî rehmet kir, dibê kesek di wê dirûmê de nemir. Ê ez zanim go pêxember jî haşa deruwa nake, ez tenê mama. Naxwe go ez mirim, min bibe bibe ser cehdê meraqa neke wê hinek te veên. De ka mêzên çiqa eqîda wa sehabiya saxlam bû, çiqa bahweriya wa pêxemberê wa zehf bû, bi kîtaba wa zehf bû. Vêce dibê piştî rehmet kiriye, pîreka wî wî daniye ser cilikê û wî xijiqanne, anîne nîvê cehdê, dibê qederekî sekinîne, meyzandiye go reşatî ke xuya dikê. Eslinda wî zemanî jî donema hecê qepat bûbû. Yanî heca jî çûbûn vegeriyabûn, îmkaneke wilo nemabû. Ema dibê grûbek bi Abdullah bîn Mesûd re mabû, îşê wa li Mekkeyê mabûn, hinekî aliqîn, dibê ew ew kerwan hat. Hat meyzan got va hinek însan hatin, dibê pîrekê wextê çav wa kir, got ji bona Xwedê alîm bikin. Guxwam kî, çi ye, çi mesele ye? Guwa hûn bînin sehabiyê pêxember Ebû Zerê Xefarî rehmet kiriye û kefen nîne û mezelê wî nîne û ez nikarim wî bişom, yanî ez dixwazim hûn alî min bikin. Îja dibê wî şûştine, kefen kirine, tirba wî kolane, serê li mêş kirine û defin kirine, Dibê Abdullah bîn Mesûd serê li mêş kiriye ew jî sehabîkî pêxemberê me bû, got, Çiqa pêxember rast gotiye? Got, Pêxemberê me got, Ya Eba Zer, tê bi tenê meşê, tê bi tenê mirê, tê bi tenê kevê qebrê, tê bi tenê ji qebrê derkevê, tê çê hizûra Xwedê. Sedeqa Resûlullahî fîma qal. Got, Pêxember çiqa rast gotiye? Gotina pêxember hate cî, Ebazerê Xefarî li gundekî bi tenê mir û bi tenê hate veşartin. Wê dê mezelê wî tenê hebû û wê roja qiyametê jî bi tenê ji tirba xwe derkevê. Wêje sehabiyê pêxember weke stêrika bûn. Weke. Heyvê bûn. Wa sehabiya ev îslam anîne heta welatê me, bajarê me, memleketê me, birine heta Hindîstanê, birine heta wa dera, însana bawerî bi we anîn û misilman bûn û riya Xwedê meşandin. Ema malesef vêga em ji zarokê xwe re dahî, em dê were em ê te bine çarçiyê, em ê tiştekî ji te kirin, Dibê na wela ez bawer nakim. Ez wer jî witî baba tişkî ji min re nakirê. Wê rojê jî te ji min re wilo got. Yanî zarokê me dahî ji me bawer nakin. Çimkî daîma em derûa dikin, zimanê me ne rast e. Pêxemberê me eleyhîsselam wesfê Eba Zerê Xefarî bi çi da? Bi rastiyê da. Însanê musulman gereke zimanê wî rast bê, devê wî rast bê. Eger hûn bixwazin bibine musulmanekî qenc, gereke daîma hûn rastî xeber bidin. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem jî dibê en-necatu fî's-sidqî. Dibê însanek ku bixwazê xilas bibê, Gereke daîma rast xeber bidê. Wextê ku em rast xeber nedin, bere em zanibin ku di musulmaniya me de siqintî heye. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.